هنرمند ev tablo giriye du perçe. Yek bi xezikên nîv grover bi telên restayî hatiye nîgar kirin. Yêdin bi xezikên rast yên asoyî hatine kişandin. Ev her du sistem ne li dijî hevin û navenda wan jî yek e. Ew jî hêka reş e. Lê çar hêkên spî li dû navendên e. Gelo mîrê hêkan bi zanebûn hiştiye ku boyaxa qalend biderize, biqelişe. Gelo çima? Nîviyê qedehê tijî ye, nîviyê din jî vala ye. Kîjan rast e û çi qeysî rast e?